Ama en çok barış akademisyenleri, aşından, işinden, ekmeğinden edilen yüzlerce bilimin onuruna sahip çıkan bilim emekçileri. Değerli günlerde umudu yeşertmeye gittik. Biliyorsunuz filiz kütükten kuvvetlidir. Barış filizini, barış umudunu. O destek stand. Netev devletin cüda federasyon. Son 200 yılı bu ittifakı parçalamayı esas gaye edinmiştir. Etkilenen güçler sınıf temelleriyle birlikte buna hizmeti esas bellemişlerdir. Cumhuriyetin tek tipçi yorumlarıyla birlikte bu süreç hızlanmıştır. Günümüzde çok Fatme Xelîl wek jineke Kobanî nizam em îro çi bibêjin nizan ji kêfxweşbûna girîme te hesrên kêfxweşiyên tên ku piştî 27 salan dengê rêberê gelê Kurd rêberê mirovatiyê me dengê wî bîst em vî dengî li dinyayê tevayî gerdûnê tevayî pîroz dikin ji ber ku rêberê ne gelê Kurd tenê bû rêberê mirovatiyê bû demê ku name mesajî wî gudarî kir di navbera çar dîwaran de piştî 27 salan dîsa dawa şoreşê dike dawa azadiyê dike dawa wekeviyê dike dawa her kesî dike va em dikanin bêjin rêber Apo nizanim kêf û kêfa xemîro nikanin îfade bike wek jinên Kobanî ji xwe gava yekemîn rêber Apo derbasî Sûriyê bû em şanslîne rêber Apo derbasî Kobanê bûn em bi hêvîne derkeve jî wê cara yekemîn derbase Kobanê bibe ve Kobanê bi gavê wî yekemîn bi kêfxweşiya xwe em nizane bibêjin dema ku em dibêjin rêber Apo rastî hestê me nizam çi dibêjin hîro ku dema me dengê wî gudarî kir wekî rihekî hanî ku nida vegeriya vî laşî ew laşê hanî mirî dîsa zindî bû em bi hêvîne berdewam bibe rêberî me derkeve ku dinya tevayî azadî û aramî jiyan bike ji ber ku kilîta çareseriyê li cem rêberê gelê Kurd e rêberê mirovayê rêberê însaniye bijî rêber Apo bijî Serok Apo bijî ku hevalên mesaj me re winî hatî em ji wan re dibê serkeftin be hêviya me em jî wan bibînin û em wan hêc û hêr zana ku rêber Apo ji me re çandiye em wê hêrse bibînin ku em kêfxweşiya xwe dinyayê bidin îspatkirin û 27 sal bûn rêberê me dûra me xist û em ê bibêjin em hêvîne rêberê me derkeve nême û em hêvîne were Kobanê bijî berxwedana gelê Rojava bijî Serok Apo bijî Bendava Tişrînê. bûne.